Merheba ji we re xwişk û birayên delal. Ev dersa me ya pêncê ye ji gotinên pêşiyan yê Fransa. Me orjînala va gotinan qeyd kiriye û me wergerandiye zimanê kurdî, hûn ser ekranê dibînî. Dibêje, Quand orgueil chevauche, chevauche devant, honte et dommage suivent de près. Dema kibr û quretî pêşiya mirovê rêva here, rastî û risatî û xesar ji nêzîk ve yê wê teqîb bikin. Yanî eger quretî û kibir rê nîşa însanî bike, rehberê we bi quretî û kibir, Risatî û xesar jî yê ji nêzîk ve yê wa teqîb bikin. Yanî yeqa wî û stoyê wî bernadin risatî û xesar. Divê mirov ne bi kibir be û ne qure be. Yanî insana biçûk nebîne, xwe mezin nebîne. Heke hû çêke risatî û xesar yeqa wî bernede û bela xwe ji wî venakin. Ew jî wî teqîb bikin. Dibêje, Il faut attendre la mort pour bien juger la vie. Il faut attendre la mort pour bien juger la vie. Heta mirov sipehî qîmeta qîmetê jiyanê bizanbe, divê mirin bê. Heta mirov sipehî qîmetê jiyanê heyatê bizanbe, divê mirin bê. Heta mirin neyê, nêzîk ma nebe, mo qîmetê û jiyan û heyatê nizane. Dibêje, Loin des yeux, loin du cœur. Loin des yeux, loin du cœur. Kesê ji çavan dûr, ji dilan jî dûr e. Kesê ji çavan dûr, ji dilan jî dûr e. Belê. Dibêje, Le malheur vient à cheval et s'en retourne à pied. Le malheur vient à cheval et s'en retourne à pied. Bedbextî, bextreşî, bedbextî siwarî tê lê piyade difitile. Difitile yanî bi siwarî tê lez tê, bedbextî û bextreşî, nexweşî bi lez tê, bi siwarî tê lê belê piyade û bi ser pêya difitile. Bêje, La devise d'un homme sage, la devise d'un homme sage, pieux de bien avec la avec liberté. Bêje, prensîba kesê eqilmend, yanî qural û prensîba kesê eqilmend ev e, bila mirov kêm madiyat be lê bila azad be. Bila mirov, şexs, kêm madiyat be, bila madiyata wî perê wî kêm bin lê bila lê bila lê belê bila azad be. Lê bila azad be. Bêje, La guérison n'est jamais si prompte que la blessure. La guérison n'est jamais si prompte que la blessure. Bêje, saxbûna birînê tu cara ne weke birîndariya bilez e. Saxbûna birînê tu cara ne weke birîndariyê bilez e. Yanî mirov zû birîndar dibe lê belê ew birîn dereng sax dibe. Divê mû birîndar nebe. Wextê mû birîndar bî ew saxbîna wê birîndariyê weke wê birîndariyê xwe zû nayê cihê. Dibêje, Pas de rose sans épine. Pas de rose sans épine. Dibêje, gula pêstirî nîne. Gula pêstirî nîne. Gula pêstirî nabe. Welî jî tê gotin, tenê tu gul pêstirî nîne û her xweşîkê miheqeq nexweşîkê jî pê re heye. Dibêje, Enfant, enfant, enfant petit, petit souci. Enfant grand, grand souci. Dibêje, zarok biçûk, derd biçûk. Zarok biçûk, derd biçûk. Zarok mezin, derd jî mezin. Mo dibêje zaroka me mezin bibe, derdê min ê kêm bibe. Na, yanî zarok zarok biçûk, derdê wê jî biçûk. Zarok mezin, derdê wê jî, derdê wê zarokê jî mezin. Dibêje, A qui sait comprendre peu de mots suffisent. A qui sait, a qui sait comprendre peu de mots suffisent. Kesê fehm bike ra çend kelîmeyek bes e. Kesê fehm bike ra, wî kesê fehm bike ra, fehmdar be. Çend kelîmeyek bes e. Belê, dibêje kî a la visage beau n'a pas toujours bon cerveau. Kî a la visage beau n'a pas toujours bon cerveau. Dibêje her kesê rûspehî ne pêwist e mejiyê wî jî rind be. Kesê rûspehî, rûyê wî spehî, rûyê wî melîh, xweşgo ne pêwist e mejiyê wî jî rind be. Car he mejiyê wî ne rind be. Yanî rûyê wî spehî be lê belê mejiyê wî, zêhna wî ne spehî be, ne rind be. Dibêje, Il n'y a, il n'y a que la vérité qui blesse. Il n'y a que la vérité qui blesse. Rastî her tim tehl û dilêşî ye. Rastî her tim, daîmî tehl û dilêşî ye. Yanî kelîma rast tehl e û dilê mirovê hovanê mo dilê wî dişkêne. Dibêje, Un malheur, un malheur n'arrive jamais seul. Un, ma, un ma, malheur n'arrive jamais seul. Dibêje, bedbextiyek tu cara bi tenê nayê serê mirovî. Bedbextiyek, yanî bextereşiyek, nexweşiyek tu cara bi tenê nayê serê mirovî. Yanî wextê bextereşiyekî hatiye hin tiştên dijî bi xwe ve tîne. Bextereşiyên dijî bi xwe ve tîne. Dibêje, Celui qui ne sait pas un imbécile, celui qui ne sait pas est un imbécile, mais celui qui sait et ne dit rien est un criminel. Dibêje, kesê nezan evdalûk e. Kesê nezan evdalûk e. Lê kesê bizane û tişta zanî nebêje, ew êdî sûcdar e. Kesê nezan, kesê cahil ew evdalûk e. Ew bêaqil e. Lê kesê bizane û tişta zanî nebêje, ew êdî sûcdar e. Divê tişta tu bizanbî û wextê wê hatiye divê tu wê tiştê bibêjî. Eger tu bizanbî û nebêjî, hingê tu sûcdar î, tu sûclî yî, tu sûcdar î hingê. Dibêje l'écurie, l'écurie use plus le cheval que la course. L'écurie, l'écurie use plus le cheval que la course. Dibêje axur ji meydanê bêhtir hespî ji qewetê dêxe, dinizilîne. Axur ji meydanê bêhtir hespî ji qewetê dêxe yanî dinizilîne. Dibe malûme hesp yê meydanê ye. Em bijî şêr yê daristanê ye. Wextê te şêrê xist qefesê de, te kir xanîşûkê de ew ê hingê binizile. Hesp jî wextê te xist axurê de, te hepsê axurê kir yê ji meydanê bêhtir binizile, yê zeîf bibe. Dibe mirovên mirov jî hûriya. Yanî divê fealiyet fealiyetê bike. Divê ku li çi meydanê de serfiraz e, li wê meydanê de bibeze. Heta yanî quweta wî û siheta bedena wî li bê cihê xwe. Dibêje La guerre nourrit la guerre. La guerre nourrit la guerre. Dibêje herb herbê didomîne. Herb herbê dikêşe. Herb herbê didomîne. Divê sulh çêbe. Eger herb hebe ew herb wey wey agirî, agir çiqo mesela geş be hew her bêhtir derûdûrê xwe dişewitîne û berfireh dibe. Herb herbê didomîne. Dibêje, Il faut tourner sept fois sa langue dans sa bouche avant de parler. Il faut tourner, tourner sept fois sa langue dans sa bouche avant de parler. Dibêje, lazim e mirov heft cara zimanê xwe di devê xwe de bibe û bîne, heft cara zimanê xwe bibe wî alê bîne wî alê, bibe û bîne, yanî baş bifikire pişt re bipeyive. Heft cara zimanê xwe be wî alê be wî alê, nîko carekê bifikire. Yanî çi qo tişta bê ser ezmanê xwe, ezmanê te wê nebêje. Dibêje, Qui est en bonne santé est riche sans le savoir. Qui est en bonne santé est riche sans le, sans le savoir. Dibêje heçî tenduristiya wî di cih de, heçî tenduristiya wî di cih de, ew zengîn e ji xwe bêxeber e. Ew zengînê ji xwe bêxeber e. Ew zengîn e. Lê belê hoya wî, xebera wî ji wî tinîne. Heçî tenduristiya wî di cih de, ew zengînê ji xwe bêxeber e. Dibêje, Il n'y a que celui qui ne fait rien qui ne se trompe jamais. Il n'y a que celui qui ne fait rien qui ne se trompe jamais. Incax kesê tu karo neke, tu karo neke xeletiyê nake. Incax çi kes, çi kes tu ca xeletiyê nake, ew ê ku tu karo neke. Tu karekê bikî, tu îşekê bikî, mutlaqa yani tê bixeletijî û şaş jî bibî û şaşîtiyê jî bikî. Kî ye ew kesê ti ca naxapî, ew ê ku ti karê neke ew e. Belê. Quand on parle du loup, on ne voit la queue, on en voit la queue. Quand on parle du loup, on en voit la queue. Dibêje dema behsa gur bête kirin, cih da serê dûvê wî dixwe ye. Dibêje dema behsa gur bête kirin, cih da serê dûvê wî dixwe ye. Navê gur bîne, palendar lê werîne. Gotina navê gur bîne, palendar lê werîne. Dibêje bien mal acquis ne profite jamais. Bien mal acquis ne profite jamais. Tişta bi heramî hatî dest xwe xistin. Tişta bi heramî, bi xeyrê meşru, bi heramî hatî dest xwe xistin, tu xêr tê de nîne, tu xêr wê tiştê de tu nîne. Dibêje la vérité est comme l'huile, elle monte toujours à la surface. La vérité est comme l'huile, elle monte toujours à la surface. Dibêje rastî weke duhnê zeytê ye. Rastî heqîqet weke duhnê zeytê ye, her tim ser dikeve. Her wextê ser dikeve, derdikeve holê, derdikeve meydanê. Her serkeftin heqîqetê re heye. Belê, dibêje ce n'est pas en battant ton âne que tu en feras un cheval. Ce n'est pas en battant ton âne que tu en feras un cheval. Tu nikarî bi lêxistinê kerê xwe bikî hesp. Tu nikarî bi lêxistinê, bi lêdayînê kerê xwe bikî hesp. Ker nabe hesp. Tu çi qolê bêxî jî nabe hesp. Yani insanê bê îstidad, bê qabiliyet, tu çi qo wî bidî tengî jî, dêniyê jî, ew ji qabiliyeta xwe bêştir naçe, ew ji qabiliyeta xwe dernakeve, ancak hinek qabiliyeta xwe biçe pêş. Dibêje quand on croit deviner, on se trompe souvent, on se trompe souvent. Quand on croit deviner, on se trompe souvent. Dema tu texmîna xwe rast bihesibînî, tu yê bixapî. Dema tu texmîna xwe rast bihesibînî, tu bijî texmîna min rast e. Ez texmîn dikim, ev texmîn rast e, tu yê bixapî. Lazim e tu nebijî texmîna min rast e. Texmîn bike, lê belê nebije miheqeq hûliye. Dema tu texmîna xwe rast bihesibînî, tu yê bixapî. Dibêje, il ne faut pas juger l'arbre par l'écorce, par l'écorce, l'écorce. Dibêje, il ne faut pas juger de l'arbre par l'écorce. Dibêje, divê mirov bi qaqilê darê biryarê derheqê wê de neke. Bi qaqilê darê, bi tovlê darê, tovil, qaqilê darê, biryarî derheqê wê de neke. Min mana wê çi ye? Mû nenêre zahirê tişta, zahirê mirova. Ve mû ne bi tovlê darê, qaqilê darê, lazim e mû biryarê derheqê wê de nede, qirarê derheqê wê de nede. Dibêje, mieux vaut donner sans promettre que promettre sans tenir. Mieux vaut donner sans promettre que promettre sans tenir. Dibêje, şûna tu tiştekê soz bidî û nekî, soz nede û bikî, soz nede û bikî çêtir e. Şûna tu sozekê bidî û nekî, sozê nede û bike çêtir e. Şûna tu sozekê. Bidî û nekî wê soze neynî cih, soze soz nede û bike ev çêtir e. Dibêje amour passe, douleur douleur demeure. Amour passe, douleur demeure. Dibêje evîn diçe, kesera wê dimîne. Evîn diçe, kesera wê dimîne. Belê, toute toute vérité n'est pas bonne à bonne à dire. Toute vérité n'est pas don n'est pas bonne à dire. Dibêje her rastî ne ya gotinê ye. Her tişta rast ne ya gotinê ye. Her rastî ne ya gotinê ye. Dibêje dis-moi qui tu fréquentes et je te dirai je te dirai qui tu es. Dis-moi qui tu fréquentes et je te dis je te dirai qui tu es. Dibêje ji min re bêje ka tu bi kê re radibî û rûdinî, ji min re bêje ka tu bi kê re radibî û rûdinî, ez ez ê jî ez ê ji te re bêjim ka tu kî yî. Ez ê ji te re bêjim tu kî yî. Ka tu ji min re bêje ka tu bi kê re radibî û rûdinî, hevalê xwe ji min re bêje, ez ê ji te re bêjim ka tu kî yî. Dibêje on ne peut perdre que ce que l'on a. On ne peut perdre perdre ce que l'on a. On ne peut perdre que ce que l'on a. Dibêje mirov incax tişta heyî wenda dike. Mirov incax tişta heyî wenda dike. Malê te malê te hebe tu yê carina wenda jî wenda jî bikî. Te tişt tune be tu wê wenda jî nakî. Malê te hebe, em jî pazê te hebe, dexl û danê te hebe, car heye tu tê de bixusirî jî. Dibêje pleurs de femme et pluie d'été ne durent pas longtemps. Pleurs de femme et pluie d'été ne durent pas longtemps. Dibêje giriya jinan, giriya giriyê jinan û baranê havîn bi barana havînê gelem gelek dûm nake. Dibêje giriyê jinan û barana havînê gelek dûm nake. Ev her du bêdûm in. Xwişk û birên delal bila vê de bisekine heta derseke me de bimîne xêr û xweşiyê de.